گوندê evlihê ser bi qeza batîfan. Cûrekirmek li ser derametê wan musallat bûye. Li zanistî dadbêjinê, kirmê qirkera belgên dara berînê. Ev kirme bîye egerê pîçkirina darûbarên gundiyan. Ev kirme Türkiye. Em bên Türkiye. Cûtiyar dibêjinê kirmê tirtî. Herwesa sal û xedin bi nasnavê kirmê çinehêl. Ji ber ku hêrişî ser belgên dara diketû. Çi tiştekî jê nahêlitin. Xolo ev kirme Türkiye, em bên Türkiye. Kirmekî wekî xezebekî ye. Heke hat ama darî soğurt kit. Darî kelpî bi ve nayê rît dikit. Heke ev da rît bê hema hetku darekî hişk. Ne wala ev 10 sala carekî hat. Her sal ne? Car hema cara 4 sala 5 sala carekî dît. Xwedê ev sala zehb ye. Ev sala zêde wê hate û hemî cinîn ew çiya hema tu nabîne ma wê wadî kire rît kire. Cûtiyarekê pêştir qirkerê vê cûrek kirmeyî darûbarên xwe werkirîne. Encamê wê seda sed baş bûye. Çötüştüğünü haydi beni çünehil. Ben beni çünehile. Hacı dermana kire sivita değil mi? Ve tasvir kire ve piç kirine. Mesela benim derman kire hiç çürüne kire. Mesela ne derman kire? Mesela hükümet derman ne kire? Mami kul çiğ kim? Ne çiğ derman kire? Ve hemi kire. Digundi hemi kire. Sağla bir canal kavmi. Evzede bir. Sağla ده جهانی باری ها. حتی مرا سالی دی ما ایجار منطقه همی بگیر. هکه نیدرشونده. Rêveberiya giştiya çandinê li îdareya Serbaxuya Zaxû Demil dest cûre qirkerek peyda kiriye. Li ser cûtiyaran jî belav kiriye. Ji bo parastina derametî. Rêveberê giştiyê çandinê jî dibiştin. طبعا ما يك هميا ام داخل جوتياري خواهد كن لزك بكنو بچن وجورا قركري ورگن سرف بريا چاندنا باطيفه رزو باغت خوش که براشینین و دوربرین رزو باغت خوش داکو نگهت ناف رزو باغت زرار نگهینده Palatînk egerê serekiyê xerzêvî cûre kirmiye. Li demê pêgehiştina wê dibidin kirmekê livûk û li ser belgên daran dijîtin. Paşî wekî pelatînka deyk mezin dibitû. Aqarî vedgiritin. Hindî ciwaniya xwe. Xirabiyê li darûbarî diketin. Barzan Hesen Kenalê spêde. Gundê evlihê ser bi qeza batîfan.